نهاجی ام ودگرین ولایتم به دیاربکر دومینن ام بر روشا جودکارا یا داوینم دومینن کسین کل دیاربکر به جودکاری حول ددن دبارا خو بکن جو کمیسیونن لحاله گریدارن جودکاران دیار کرین که کداوان بر با آویرد چه جودکارên ku li baxçeyên Hewselê yên Sûra Diyarbekirê codkariyê dikin êş û zehmetiyê dikêşînin. Yani biz karşılığı alamıyoruz. Lewra li gor gotinên codkaran ew mexdûrên komisyonvananin û keda wan berbavê re diçe. Codkarê bi navê Yusuf Meralê ku codkariyê dike, diyar kir wan îsal di erdên xwe de bîh û garis çandine, lê ji wan randuman nestendine. Karşılığı alamıyor, hiç karşılığı ne dedi yok. Meral dûr e û hala xaftina xwe zêde kir. Kedame berbavê ve diçe, em dixebitin û xizmetê dikin, lê kesên din dixwin, em qezenc nakin, dewlet dest naveje karên me. Meral dawiya xaftina xwe de jî qala êş û elemên codkaran dikişin kirin û destnîşan kir ku keda wan bela sebeb diçe. Codkarê bi navê Garîb û Rojî diyar kir ku ev 5 salê ku codkariyê dike û tu faydeyê bi dest naxe. Lê Diyarbekirê tiştek pere nake, dema ku em çûn pazarê fiyet gelek başin û pazarvan gelek baş pere qezenc dikin. Gübreyi atıyorum, sülüyorum, bakıyorum, bak. Di hala fêkiyan de 5 qurîşê distînin li bazarê jî bi 5 lîreyan didin. Em beramberiya keda xwe nabînin.